Herwesa we îtaî zeka, mirov zekatê bidit, ew malê Xwedê, ew nimetê Xwedê li gel mirovî kirîn, mirov feqîr û hejar a, dewrûber a, xelkê miletê xwe ji bîr neketin, ew nimeta Xwedê li gel te kirî, piçekê ji malê xwe, ne nîva malê xwe, ne behra pitir ji malê xwe, belku rub'eke, yanî rub'eke ji rub'ê jî kêmtir, rub'a rub'ê ye, ji malê xwe tu derêxî û tu bidî zekat. Tu bidî fî sebîlîllah, tu bidî feqîr û hejara, tu bidî wan kesa awêt ku musteheq ê teb'en eve dê malê te pê paqij bit, nefsa te dê bi mirtah bit. Çend dê dê hest bi xweşî û tenahiyekî ku tişteke xweştivî ye li dev te. Tu mihtacî pare, pareya malê dinyayê şirîn e weke em dibêjin. Belê li gel hindê tu bû Xwedê bidî fî sebîlîllah bidî feqîrekê, hejarekê, musteheqekê. Dê çend mirtah bî û her wisa dê ew kese jî çend keyfa wî êtin. Di çend muctemeek wisa bo mirovî çêbit navbeyna bisurmanan de muctemeek ku heş êkdo bikin, tifaq bin, dijminatiya êkdo nekin, haş êkdo hebin.